Operasyona girtina Mûsilê pê xwe avête 160mîn roja xwe û heya niha jî girtina navçeyên eniya rojavayê bajar ji aliyê hêzên Iraqî ve berdewam e. Ebdulemîr Yarella, fermandeyê operasyonan Mûsilê ragihand, hêzên Iraqî bendava Badoş li eniya rojavayê bajar girtine û bi vêne jî metirsiya teqandina bendavê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê de nemaye û got, hêzên wan kargeha çîmentoya Badoş û herwisa navçeyên pîşesazî û taxa Erûbe li eniya rojavayê Mûsilê girtine. Bi gotina fermandeyê operasyonên Mûsilê, heya niha hêzên Heşda Şe'bî 175 gund û 4000 kîlometr çargoşe anku çarneçik li derdora Tel Efer girtine. Ji aliyê din ve di daxuyaniya Sipaha Iraqê de amaje bi wê hatiye kirin, hêzên wan 61 term di bin xaniyek hilûşiyayî di eniya rojavayê Mûsilê de derê xistine ku DAIŞ bombrêj kiribû û çi nîşanek tê de nîne ku tekez bike ev ji ber bombebarana balafiran hatine kuştin. Ev di demekê de ye ku hevalbendiya navdewletî di daxuyaniyekê de amaje bi wê kir li ser daxwaza Sipaha Iraqî pêgehek li bajarê Mûsilê bombebaran kirine ku tête gotin hejmarek welatiyên sivîl bûne qurbanî. Lê Sipaha Iraqê behsa wê nekiriye ku ev xanî her ew pêgeh e ku hevalbendiya navdewletî behsa wê dikin yan jî ne. Hevdem Yehya Resûl, peyvîdarê hêzên hevbeşên Mûsilê ragihand li gor zanyariyên hevalgîrî Ebûbekr Bexdadî, serkirdeyê DAIŞ'ê li sînorê navbera Iraq û Sûriyê xwe veşartiye û ragihand jî hêzên Iraqî bi hevbendî digel hevalgiriya hevpeymaniya navdewletî bi hûrî çavdêriya velivînên DAIŞ'ê dikin li van navçeyên ku Bexdadî tê de xwe veşartiye. Li hevdehê cotmeha sala bihorî operasyona girtina Mûsilê dest pê kiriye û hêzên Iraqî hemû eniya rojhilata Mûsilê û nîviya eniya rojavayê bajar girtine û hemû rêyên hilatina çekdarên DAIŞ'ê ji bo Tel Efer û Sûriyê dayê xistine.